Belê temaşevanên hêja niha jî em li dêra herî kevin ya vî bajarî dêra Meryem Ana ne. Ev dêr tê gotin ku di sedsala sêyemîn de hatiye avakirin. Cihekî gelekî kevn û dîrokî ye. Niha li cem me xebatkarekî vê dêrê heye. Em ê hinekî di derbarê vê dêrê de ji wî agahiya bigirin. Merheba. Merheba. Navê te bi xêr? Navê min Salîba. Serçava, tu çi karî dikê li vê derê û bi çi re mijûl î? Em li vê derê em hem îdarecî me û dînî olarak jî em dibêjin papaz yardımcısı, diyaqos. Yani alîkarê papaz. Papaz, alîkarê papaz im û em îdare weqfê dikin. Ê baş e niha di derbarê dîroka vê dêrê de tu dikarî çi ji me re bêjî gelo? Dêra me dêra Suryanî Qadîm Ortodoks e, Meryem Ana dêra Meryem Ana ye. Tarîxa wê berî mîladê ye. Berî mîladê ev der wî çaxî digotin de Suryanî re Şemsîler. Wî çaxî ewka wa baweriya wa bi rojê hebû, bi tavikê hebû û tebî piştî mîladê ler sala sêsedî de Mesîhîtî qebûl dikin û wî çaxî dibê dêr. Ji wê rojê heya niha jî heye. A, heta niha heye, tebî zeman di wext de em ê bêjin wextê Tîmûr Leng de da erdê xira kir a û tarî dîsa cemaeta Suryanî ava kirin a berî mîladê jî çend ew kêma hene zaetên çend kevir hene ewna berî mîladê ne û ev niha tiştê ku em niha dibînin li ber çavê me ewna piştî mîladê ye. Dibê carekê agir jî derketî şewitê jî dê rast e? Wext wext a hem şewitî bû û hem deprema de jî em ê bêjin di herba de jî wî şeklî xirab bûye. Pê temaşevanên hêja niha em hatin dikaneke ku alavên sifir difiroşê. Alavên sifir li Amedê li vê herêmê pir tên bikaranîn û tên çêkirin. Di van salê dawî de di çi rewşê de ye em nizanin lê em ê niha bi xwediyê Dikanê re vêya biaxivin. Ji xwe dîrokçeya sifirê diçê heta beriya zayînê 7000 sal berê û heya roja me ev alav tên bikaranîn û şekil guhertine û gelek tişt jê hatine çêkirin. Îca niha em ê mikrofona xwe dirêjî xwediyê dikanê bikin ka ew ê di derbarê sifir de çi ji me re bêje. Merheba ji we re. Merheba bi xêr hatin ser çavar hatin. Nav xêrê de bin sipas. Navê te bi xêr? Nav me Abdullah. Hevalê Ebdullah niha hûn çend sal e li vê derê vê dikanê didin xebitandin û bi vî karî re mijûl in? Berê xan bû, heywan xanî bû. Ana bû çend sal e baqircî ye vira, zûda ye. Ê em li vir jî çêdikin hene, ê li derva jî hene tê çêkirin, tînin difiroşin. Yanî ana baqircîlik qîmetlî bûye. Yanî baş e, xwezila dewam bike, li vê derê jî dewamlî çêbibe. Yanî em dixwazin li vê Diyarbekir de mesela her derî tijî baqircî be. Çimkî çiqas zêde be ewqa baş dibe yanî. Him eleman yetişmiş dibin, him jî firotana wî jî ji ê derva jî were bidînin daha xweş dibe. Yanî çeşît pir in, çi bixwazin hene. Min xwest ez wê bipirsim niha çi û çi hene? Mesela çaydanlix hene, surhî hene, bardax hene, cezwe hene, tawe hene, Ê firaqê ê ji bo yemeg hene. Çi bixwazî heye yanî. Dikana we ya ku ciyê ku çê dikin heye? Wala atölye li dawiyê heye ana heval li vir tine bişoxile. Hebûna ê bişoxine mesela ew ê derva jî heval ew jî li eydê vir e ew jî li vir dişoxile. Birê wan e zatan ew. Tu jî bi xwe nikarê çê bikê tu nizanî? Wala ez nexebetîme ez bêjim. Ez li vê derê ji bo firotanê ez difiroşim li vir. Ê çê dikin heval hene tabî. Derva Hesen çê dikir ew jî xweş çê dike. Baş e hûn çend sal e vî karî dikin? Wele ez deh sal e vî îşê dikim. Beriya te ji malbatê, bavê te, kalê te kesekî ku ev kar dikir hebû yan na? Wele ê me tune bû ji vîya. Ê mesela ê hevalê me yê Huseyn bavê wî mesela ew sobecî bûn berê li vê derê. Vira heywan xanî bîye xira kirine kirine îşte sobecî olarak dewam dikin îja na kirine baqircî olarak dewam dikin. Çawa wisa bala te kişand vî karî û te biryar da ku tu dest pê bikî? Wele mesela min başqe îş dikir. Ez şoxulîm tabî li başqe ciya jî hinkî vî îşê şoxulîm. Ji bo firotalê min eleman satış elemanî olarak. Yanî baş e yanî baqircilik xweş e, meslegek xweş e. Tabî ana li vê derê Diyarbekir mesela ê çêkirin hebe se zêde yanî ew ê gedê ana ê giş yetişmiş bibin yanî ê xweş çêkin bielimin mesela. Li Urfayê, li Entabê, li Meraşê îcab nake yanî. Li vir hindik heye yanî xebata wî ji ber wî. Yanî li gor fikra we çend kes hene, çend ciyê ku çêdikin li Amedê hene? Wela du cî, sê cî hene li Diyarbekir. Yanî Quzla daha pir bûna yanî. Wekî dî li ku derê te got li Entabê, li Urfayê hene? Yanî li Urfayê, li Entabê, li Meraşê heye. Li wan dera hene tabî. Li wê li Entabê daha pir e. Mesela öğrencî yetiştirmiş dikin li wê de dixebatin. Li vir tune bûya. Li vir hebûna ê pir baş bûbûna li Diyarbekir. Peki ev alavê ku li vê derê tên firotin giş li vê derê tên çêkirin yan ji derve jî hûn distînin? Em li rû jî distînin ê li vir jî hene li Diyarbekir jî hene tabî. Mesela ê başî wî li vir çêdikin ê normal erzanê wî jî li derve tê li gora wî çêdibin. Niha eleqe çawa ye ji sifir re yanî mirov pir distînin pir wisa jê hez dikin yan na? Milet wela jê pir hez dike yanî. Reqabet heye yanî dixwazin yanî mesela wek berê nine çelîk melîk ana wextê zemanê çelîk çû da yek çelîk xulam jî nake. Mesela çaydanliq çaya wî hem daha lezzeta wî xweş dibe tê de sar jî nabe daha xulaniştî ye. Merê berê giş sifir bû nexweşbûn tune bû tişkî tune bû ana giş bû elemîyon çelîk nexweşbûn pir bû yanî diviya da. E baş em gelek spas dikin mala te ava qewet be ji we re. Sax bî teşekkür dikim bi xêr hatin ser çavar hatin ser. Belê temaşevanên hêjan niha jî em li dikaneke ku kurtan lê tê çêkirinin li vê derê ez bawer im dikana Yekemîn yan jî dikanek tenê ye ku vî karî dike. Hostayê wan li cem me ye. Em me xwest ku em pê re hinek sohbet bikin ka di derbarê karê xwe de wê çi bêje ji me re. Merheba. Merheba, çawa? Navê te bi xêr? Navê Fesih e. Hevalê Fesih, em dixwazin hinekî tu derbarê karê xwe de hinekî agahiya bidê me. Yaw evî karê em we 25 sal e vî şî dikin. Diyarbekir de mesela 15 dikan hebû. Ana li yek tenê maye. Ana me ser jî erebe dere. Çiya dibe li ku dirbe berê erebe tune bû ew qasa. Em li vir dere em sê çar eb dişixule ba min îşî jî ew dişixule. Em şev û roj dişixule qîm nedikir. Îca ana bîna berê ne mesela erebe merebe çêbiye ya. Yek ginde qulamîş nake. Ême jî avînê zivtanê qe kokte nabe. Havînê ji bo çi kar zêde dibe mesele? Havînê mesele vana pê bar marê êzing mêzinga tîne. Dar mara pê tîne. Ji bo navê başqe alî payîzê wan dibe, avînê dibe. Mesela vî dimeyê dibe, dime bi şûn net ketmiş dibe. Hûn salê çend meha disekinin? Em zivtanê dişixulin. Em zivtanê dişixulin mesela em çê dikin bin gund min de digerînin. Dibe ya çavê deriya xwelî seriya. Em derin çiya miya gund min de digerînin. Ay alî Mardînê, alî Licê, Hezro, Qul, Bîngol. Em van duran digerîn mesela. Karê we pir dibe çawa ye tu memnûn î jê yan na? Na, memnûn nim ez. Yanî ewa dewam bike sê çar sal bişûn ez ê ji dev jê berdim. Belkî sê çar sal dewam neke ez ji dev jê berdim. Îş nabe, ana îş kî gava her roj nebe ew îş boş e. Berî îş. Yanî bi texmînî mehê çend tên firotin? Mehê pir pir 15 20 hefteyê firotanî. Yeka we bi çi qasî ye? Mesela ê piçûk em ê kurtanê kera din 200, 300, 400. Ê mezin em heya 500 î, 600 î, 700 î çêdikin. Degiş dibe ew jî ha. Baş û xirab e. Ev jî ez bawer im ku keda we ewk nake yanî keda we dernaxe. Na dernaxe yanî. Yanî geçima me bi zor dibe dorîst. Ê te çawa dest bi vî karî kir? Ev dehba apê min hebû ew jî vî îşê dikirin. Berê îş pir bû, heywancîlik pir bû. Erebe tune bû nav xwe. Em serê sibê em datin me li vir dikan vedikin pînceh mişterî hebû. Yana mişterîkî were ya ereba ye ye were hebkî bisîne bibere. Me ser royê em heftekî di hefte sifte nakin. Berê îş pir bû. Min çû Sûrek, Entab, Nizîk min li wê daniya min li vir difirotê. Te ji wê derê kom dikir li vê derê difirot. Em li vê derê difirote. Yanî berê îş pir bû ha. Anha jî tu li vir çê dike tu çê derdorê difiroşî. Yan ez jî çê dikim mesele ême sal sal de îşê me dikeve kêm dibe. Meza par da îş pir bû îsalê wa eksîk bûye me. Temaşevanên hêja gera me ye li nava Sûrê di domê li vê derê jî niha komeleyeke çand û hunerê derket pêşiya me. Em ê ana berê xwe bidin hundir em binêrin ka di vê rewşê de kar û xebatê çand û hunerî di çi astê de ne. Em ê hinekî bi wan re sohbet bikin. Ez ê bi gavê dibêjim dilê bi deqîqê çarîngê saniyê lezê dibêjim dilê Dilo lolo diliko xwe yê şîşxana kiniko xwediyê rima dozde momiko li ber çavê xelqê ne tişteko li ber çavê min marûma xwedê mînanî beranekî Kelê sorê çar gurçiko delê û Delê lo heyra dêre li min dêre Berxê mala bavê min marûmê dêre li min dêre Çêkirina Mêrdînê li pozî zinêre Di seriyê de çayê Qerejdaxê di binyê de mexelê pezî sorî nêre û. Gidîno min ê serê sibê bala xwe didaye zê di binê konê reşê erebî da bûm. Min bala xwe didaye qîzekî cînara di derî da ket hundirî digot Delêlê Edûlê mizgîniya min li te be. Delêl hatiye sekiniye li ber derê kon siwarî lomanî nêreyî bû. De min ê destekî xwe davête pêşa kirasê melesî, min ê destekî xwe davête dizgîna lomanî nêre, min ê bala xwe didayê pozê delêlîn bilind e ne berjêr e, min ê digot delêl ez bi Xwedê dikim ez ê te dilê xwe da degiş nakim, Bi mala Îbrahîm Paşayê milî tim û cara xwediyê sivre û sêniyê zêre dilê Dilalêm wayê dilalêm wayê dila dilalêm wayê dilal Dilalê mayê dilal, dilalê mayê dilal, weyla nemînim, weyla nemînim delalo. Dewrê şala û berxo min ê digo were destşar vedirê mala bavê min peya ba û delalo. Li min ê digo şar vedirê mala bavê min peya ba û Hê weyla nemînê weyla nemînim delalo Li keçika cîrana çavike nebxêre ji mirtanî digo lê lê por kurê delalê dilê tu xeydî ber bi mal bû. Wê çaxê destê min ez xizmeta mêvana ji xulya cixarê nebû ji gelekî danayî. Weyla nemînim, weyla nemînim delalo. Lê dewrêşo berxo min ê were şar vedirê mala bavê min keşikê min delalê bi mêvanî. Ax li milo li milo li milo li milo li milo li milo bê li milo li milo ê way Ax li milo li milo li milo way di sebra minî lê Koro lawiko heyra min go sibe eyba gundê me xeydiye lo na rewa ma ê Wîrosiya bejna zirav xwar bû daye lol ser delaba Mala min bi heyrana bejn û bala te ya zirav dêmê gulî loy belek çava Wê fesadê xelkê xerîb derekene Wevê min û te derketin loj malî baba way Ax li milo li milo li milo way tu sebra minî lê way. Bavê ferya xurmatiyê derbazimê xitamî raye û wî delal Haylo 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 lo niza çiraya wê ferma walyo. Gava bavê fiqokê ke Yeho derba dibû xeta mîrat gendî li ser serê min sêwî evdala Xwedê çêbû. Haylo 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 elê vayê jinaya wê ferma welyo. Xwezî sedxwezî rehma Xwedê xeberekî xêrê vata bi gotana bavê Fexo Keke Yeho Gendî ji xeta mîraz vegeriyaye xwe daye bolinda Hecî Mihemedê Mistê ez ê bi çama pêşiyê min ê destê xwe bavê ta dizgînê Gendî xwar bibama. Haylo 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 elo her çar simaya wê ferma welo aman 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 wê ceza welo Cezalyo fermanyo çaro emrê min bû newzê çwê lo min têr nedîbû. Temaşevanên hêja niha jî em hatin dikaneke ku cil û bergên gelerî lê tên dirûtin. Xwediya wê Yasemîn li cem me ye. Em ê hinekî pê re sohbet bikin. Merheba. Merheba. Pêşî tu dikarî xwe bidê nasîn bi me? Ez Yasemîn. Li vir de dixebitim. Nêzîkî heşt sal e li Sûrê me. Li Sûrê em kincê netewî çêdikin û em pê kêfxweş in. Te got heşt sal e ku ez li nava Sûrê me. Beriya wê te li cihek din ev kar dikir yan na? Ev karê min beriya wî jî min vî karê dikir û 20 sal e ez vî karê dikim ji xwe. Beriya wî ez li Amedê bûm dîsa ema li îlçê dî bûm ez bi dixebitîm. Heşt sal e ez Sûrê me, Sûrê karê xwe dimeşînim. Baş e û niha çend kes li vê derê dixebitin? Em sê kes dixebitin vir dera. Eleqeya mirovan, eleqeya gel yan jî civakê li hember van cilê gelêrî çawa ye gelo? Li gora 10 sal berê niha daha zêde ye. Yanî eleqe û xwestek daha zêde ye. Em çêdikin, em mesela di sayfê xwe de parve dikin, îlgî û eleqe pir pir zêde ye, xwestek zêde ye. Peki niha ev cil tenê ji di daweta û şahiya de tên bikaranîn yan wexta ku dawetê wa çêdibin tên disînin yan wekî din jî bikar tînin van cila? Zêde li Amedê û li derdora Amedê di daweta de, di hina de tê li xwe kirinê. Wekî dî yanî rojnamê de zehmet in kî van cila tê li xwe kirin. Ji xwe rojane ez qet rasta wan nehatime ji ber wê min pirsî min got belkî ez rastê nehatim. Na ji ber wî dawet yanî dawetê de daha xweştir daha kêfxweş li xwe dikin. Em ji bo daweta ji bo hina hêdinê bûk ji bo dêrva gelinixva jî çê dikin li xwe dikin. Erê em hêdinê spî çê dikin ema ku Yanî bi ew kê gelerî çê dikin bi wî hawayê hêdinê li xwe dikin. Gel nix zêde yanî ewk bî yanî xwesteka wî jî hêdinê heye ji bo wî em bi kar tînin û li xwe dikin pir jî kêfxweş in. Baş e û niha cilê kîjan herêma çê dikin? Em cilê hemû herêma çê dikin. Herî zêde kîjan herêm tê xwestin? Hemî zêde ê hêla Botê, Cizîre, Hekarî, Yüksekova wan terefa, Wanê, ê Amedê yanî ji xwe niha ew çêbî yanî hemû civak em hemû modela jî tînin cem hevûdu em wisa bi kar tînin. Modelîze dibêjin ya. Em ser wî dixebitin yanî kêfxweş e mişteriyê me em jî kêfxweş in ji vê dirûtinê. Baş e em gelek spas dikim malî ava qewet be ji we. Sax bî spas ser çava. Temaşevanên hêja di nava kuçeyê Sûrê de em digeriyan, dayikekê pişta xwe daye dîwêr û ji xwe re ponijê me jî xwest ku em silavekê bidinê de. Merheba ji te re. Xwedê emrê we dirêj ke. Navê te çi ye dayê? Xweş ke. Navê te çi ye? Navê min Besra ye. Dayika Besra, tu çend sal î? Wele ez 80 me. Xwedê emrê te dirêj ke, bi tendurist be. Xwedê emrê we dirêj ke. Berê mezin kişandine. Dibe ez ji heşteyê biçûktir im lê ez mezin nivîsandim. Ha ew waye. Ê baş e. Dayika bi. Min heye şekir min kuşt. Gelekî derbas be divê tu xwe baldar bê ha. Erê wele. Way. Tu tiştê şêrîn dixwe ya na? Ew kî derketiye tiştê şirîn tam nak. Na na. Wekû şekirê de heye divê tu xwe biparêzê nexwe wan tiştan. Tişkî tam nak. Elê Xwedê û. Ê baş e ez dixwazim ji te bipirsim tu çi dikê tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tişkî jî nakim. Bi Quran tiştî telefonê min lazim bike herim kontrol têkim û tişkî ji min re lazim bike herim didim seviya ji min re tînin. Hew naçim derkî. Ji xwe divê tu vê demê dernekevê, neçê nava qerebalixê. Newêrim wilayê min dibê neçe, tu yê bikevî. Pîra dimirin, ciwanan namirin. Ê baş e, em dixwazin ku hinekî vê cîrantî û jiyana nava Sûrê va taxa bipirsin ji. Baş in tev cînarê me baş in tev em ji xwe re hev dûr rûdinên. A ji va em şeş mal in. Em naçine derkî. Wisa nêzî hev ne, li derdora hev in. Erê. Ez dikî ez xeber bidim ka xeber tune. Ez dixwazim tu tu xeber bidê tu gelek tişta bêjî ji me re qala rojê berê bike ji me re. Min ey rojê berê çû el va nebûme el gunda bûme. Tu bû ki hatî vir? Lê bû 15 sal hatim. Çend sal çêbû? Bû 15 sal ez hatime. Tu berê li ku derê bûyî? Berê li gund bûm li Eryolkoyê. Ana meşê min jî nikarim bigirim. Lawik derre digire. Ew ku didimê derre digire. Ê çawa gund xweş bû yan ev der xweş e? Bele gund xweş bû. Kav destê min ji xwe qaz xwedî dikir, şamka xwedî dikir, mirîşka. Dihatin perê min ji xwe dibirin. Ê tu çima hatî ji gund? Ê lawik got ez nayêm bajêr. Ez bo eskeriya wî hatim heya eskeriya xwe derbas kir. O got nayêm gund ez tenê mam. Xwe ji dila natam. Ez xwe tenê li wê mam ez natam Diyarbekir. Zor e zor e. Ê ma tu tu nikarê dîsa biçî? Tu nikarê dîsa biçî? Na qulhan nikarim heya ber helê rim bîna xwe dim hêna dir. Nikarim. Ê ka çi hûn. De baş e niha cîran mîranê te hene li derdora te hûn ji xwe re civata vedidin yan na? Ana esirkê civat digirîn pênc çar pênc heb in û ana way natin. Eyşan çû mala tî. Tu li benda way? Erê. Eyşan çû mala tî xwe Siltan tê derve way ve tê û hew e mala Hecî nayên wele em tên. Ya zêdetir ez nizanim çi bikim. Ê baş em gelek spas dikin mala te ava. Xwedê emrê we dirêj ke, Xwedê îşê we li hev bîne.